گوندێ قەعر گولبین یا کلبین یە کوردی ناو بخۆ معەڕەبێ هاتی تعکریب کردن ji navê wê bingehî navê Golbîn bû yan bihna golê. Ev gund li devera Hezazê dikeve, melbenda Exterîn dûrî Helebê yê, ji hêla bakur nêzî 40 kîlometr û dûrî Hezazê yê 37 kîlometr û dûrî melbenda Exterînê dikeve bi 7 kîlometr. Neştejiyên wê nêzî 2300 kesî ne. Panava gund nêzî 1100 hektar e. Gundê li derdora wê ji hêla Rojhilat gundê Tilbetal û ji hêla Rojava gundê Berhan yê Erebî û ji hêla bakur Bilêxa û ji hêla başûr gundê Şeddûd yê Kurdî û Numan yê Kurdî. Ew ji êlakê tikan in, mervantiya wan jî heye bi gundê Numan re. Neşteciyên gund bi zimanê Kurdî dipeyivin. Karê wan dwarê çandiniyê de ye, mîna gennim û ceh û nîsk û panavnê mezin ji darên zeytûna fisteqê Helebî û çandina keskayê jî û piraniya kesên gund hefaril cewan hene. Nifşê xorta mixabin belavkirînê Lîbya û Cezayir û Sûdan û Ewropa ji bo kar û ji bo aramiyê ji jiyanek aram, taybet piştî krîza deverê. Ji ber ku pir hatin girtin û binçavkirin. Ev agahî gihiştin me ji hêla Birêz Mihemed Umar Ahmed ji gundê Numanê û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.